Mihreban nîvro baş e. Nûkes li senterê bajarê Akrê me diyar e. Piştî ku yanî helmeta hilbijartinê dest pê kirî û ew gotarê Serok Bavel ku li bajarên cuda cuda yên Kurdistanê pêşkeş kirî germo germo gurreka zor da hem cemawerê yanî cemawerê yeketî hem cemawerê Kurdistanê hem ew ê ku bê layan hem ew ê ku beşdar nebû dengdanê da. Yanî karvedaneke gelek baş hebû. Li sinorê qeza Akrê jî yanî hemû bareganê yeketî bijim germ û gurrî ve bere van vê hilbijartinê ve çin. Ew pêşbînî ke ku ciyawaz digel hilbijartinê derbas bû dê vê carê dê dengekê zêdetir dest xwe veyîne ji ber ku pêşwazîkirina xelkî bo yeketî bo gotarên Serok Bavil gelek yanî Rêja wê gelek berztir bûye, gelek hêztir bûye li carên derbasbûyê de. Hem wekû kesatî, hem wekû ridên spî, hem wekû reîs eşîret, hem wekû cemawer. Bi taybetî ew xelkê ku bêlan e wê ku heta nûke biryar nedayî beşdarî li dengdanê de bike. Nûke Se'deddîn Akirê hem wekû berpirsê Komîta Akirê hem jî wekî kadrekê pêşkeftê Yekîtî Niştimanê Kurdistan digel min e. Dê hindek zaniya dete min kak Se'deddîn spas bo vê derfetê. Kak Se'deddîn heger em behsî gotara kak Bavilê bikin eger te mutabae kiribî rojane Yanî gelek germ û gur gotarê xwe pêşkeş kir û hem jî wekû yeketî li menteqê nûke rewşa hûn got çawa wekû lanê cemawerî. Wellahî piştî ku piştekî zor be xêr bên ser çawa piştî ku cenabê Serok Bavilî çendîn li Silêmaniyê û li Kuwê û li Kerkîk ev gotare pêşkêş kirîn û rastî karîgeriyeke zor heye ser xelkê me li wêrê rastî ew ew tê wî cenabê wî ev gotare pêşkêş kirîn Heqîqet îqbala ku zor a hey ser yeketî lêre em ê vena nagehên rastî xelkî wergirîn xelkekî zor berev yeketî têtin. Piştî piştî yek car gotara Serok Babil. Belê karîgereka zor ya xwe hebû li ser xelkî çimkî gotareka rastgoane ya akademiyane ya pir me'na heqîqet heta vê gavê li destpêka dirustbûna yeketî heta vê gavê me hest nekiriye wekî evro ku yeketiya bi quwet bîtin bi rastî. Û ew xelkê tête lalî ku kak Se'dedîn ew çi dibêje? Ew xelkê tête lalî me her dihî bawer bike çendîn xelkê hatiye lalî me bê miqabil em ê tatên bînê yeketî piştî ku wago xwe da witarê Serok Bavilî ku dîfaê li heqiyê diket û dîfaê li mafê her çar parçeyê Kurdistanê diket û witarê wî di neteweyî sirf sedê sed lama evro her çar parçeyê Kurdistanê piştgîra Serok Bavilî dikin û Serok Bavilî jî dîfaê li her çar parçeyê Kurdistanê diket. Kak Se'dedîn çunkî bi hukmê dê Akrê gelek eşairê ciyawazê tê de pêşewaziya wan çi bûye wan Heta çend pêşwazî li van gotara kiriye, li yeketî kiriye? Pêşwaziyeka gelek ve germ lê dikem. Bi rastî min gelek reîs eşîret jî dîtîn. Ew ê ku dê dîfaê li va eşîreta, va reîs eşîreta bike tenha yeketî ye û serok Bavil e. Yanî pêşbînî dikin vê careke dengdana derbas bibe kak Se'dedîn. Dê dengê yeketî kêm bin, zêde bin. Em pêş yanî pêşbîniya me rastî eger bêjin me te sedê sed em dengê di xwe dê li vê menteqê zêde kein. Senterê bajarê dewrûber. Hem senterê û hem dewrûberî ji îxbareke zor e hay bi rastî hem me re şihêdmet baş in hem em sistemê nû ke hilbijartinê di mesleheta me de berî nû ke reng e meselen wextê ew duwikê bi tenê 38 heta 38 heta 40 endam parlemanê duwikê bûn nû ke tewzî bîn bo nimûne meselen 41 kursî li sinûrê bin desthilata yeketî 38 li Silêmaniyê sê li Helebçe ev hemû dê bo yeketî rastî ev sisteme di mesleheta yeketî de û hemû hizbê dîke. Zor spas kak Se'dedîn ku te memnûn gelek. Eger li vêre tu van logoa bibînî ev ê Serok Bavilî ne li seranserî parêzgeha Duhokê hatine helwestin ew ê nivîsî zab Xwedê dê dûmahiyê bi desthilata xwesepîn hînîn. Diyar e seranserî baregehên Yeketî û seranserî parêzgeha Duhokê ev logoa hatine helawêstin. Armanc pê ew e ku piştî ew gotarên Serok Bavilî ku li çend deverên ciyawaz ên Herêma Kurdistanê pêşkeş kirî, Dengvedaneka mezin dirûst kiriye û li sinûrê qeza Akrê jî mêhreban. Yanî em zanîn ku herdem yeketî li Akrê wekî wekî qelayekî sewz berê xwe ditê. Lewra her car yanî li xolên derbasbûyê jî de mêhreban. Yeketî li vê deverê çi cara dengê xwe kêm nekiriye belku parlemantar li Iraqê û li herêmê hebûyne.